Prensîpa sêzdehan, Bi aqilan tevbigirin. Ji bo ku em bi aqilmendî bimeşin, divê em bawermendî ra bidin ku Ruhê Pîroz dilê me ronî bike, da ku em şikur bikin ku daxwaziya Xwedê çi ye. Namaza wekî ku ew ji bo navgiriyê nivîskarên mizgîniyê hat aşkerekirin. Tiştê ku li vir dîsa diqewime ev ê ku Pawlos şandiye vedigere. Rêbazeke pir taybetî ya ku di em bi şêwazeke layîq Xudan û banga wî li ser jiyana me tev bigirin. Bila ez vê mijarê bi kurtî bibêjim. Ji ber vê yekê ev hemî tişt ji pênasa wî ne û ew li ser refleksê ku hêjayî banga Xwedê li ser jiyana me ye, dike. Pawlos şandiye 15 dibêje, Binêre hûn çawa dimeşin, yanî hûn çawa dijîn. Pawlos şandiyan bi kurtiya gotinên xwe û ne wekî bêaqilî, lê di aqilmendiyên ev tiştê hêsan kir, yê ku ne bêexlaqî ne. Û bi awayekî layîq banga Xwedê li ser jiyana xwe tev negerandin. Û bi aqilmendî najîn. Weke bawermendên xiristiyîn divê em bi aqilmendî tev bigirin. Şêwaz şêwaziya Xwedê ye. Ji ber vê yekê bila ez ayetên Încîlê dubare bikim. Pawlos şand dibêje 15 Binêrin, hûn çawa bi baldarî dimeşin, ne weke bê aqilan. Lê ew di aqilmendiyan 16 de ji ber ku roja xerab in, wextê xelas dikin. Careke din bala em bi kurtasî bikin. Ji bo ku em bi şêwazeke layîq Xudan bimeşin û banga wî li di jiyana me de bike, divê em di yekîtî û yekîtiyê de bimeşin û di nebûna jiyanê de bimeşin û di her hezkirinê de bimeşin û di ronahiyê de bimeşin. Û Pawlos şand dibêje, Bila îcar em weke mirovên aqilmend bimeşin. Ger hûn van tiştan bikin, hûn ê bi aqil tevbigire, em hewcedariyê şêwazê Xwedê ne. Bihêle ez girêdaneke din nîşana we bidim ku di derbarê tiştê ku Pawlos jê re dua kiriye, ew di destpêkê ve peyama de heye. Bala xwe bidin destpêka vê duayê û ayetê heftan de Pawlos şandî ji bo ruhê û şêwaziya dua kir û ev yek girêdayî ye bi aqila tevbigirin. Ez di duayên xwe de di behsa xwe dikim 17 de Xwedayê Xwedan me Îsa Mesîh bavê rûmetê di zimanê xwe de ruhê şêwaziyê û peyxama bide we. Pawlos şandî dua kir ku Xwedê şêwaziyê bide wan ji bo ku ew bi awayekî layîq Xwedan û banga wî di jiyana xwe de tevbigirin. Û piştî vê yekê ew destê pê dike ku ev şêwaziya bide wan, li ser vê yekê bifikirin. Ev bawermendên ku di bajêr Efêse û Mesiyona û dêrê duyemîn de ên li Asayiyê û nexwedî peyama nû bûn û heta piraniya wan ne xwedî peyama kevin bûn. Ji ber vê yekê ji ber ku ew di hîşkirinê de veşartî bû û mirovê re tune bû. Ev pirtûkên xizayî bi destan hefte bûn. Kobiyakirinê û em îro li vir rûniştbûna û tevahiya Încîlê de destê me de bûn. Ne tenê namaye ku ji Efîsiyîn re heye, namaye ji bo Kolîsî, Felîsîmoniyê û Mizgîniyê û tevahiya Mizgînê pîroz jî heye. Peyama me ya nû çi ye? Hikûmeta Xwedê ye. Ji ber vê yekê Pawlos şandî ji bo bawermendên bijara Efîsî û bawermendên dêrên Asyayî dua kir ku ew şêwazê Xwedê bi riya Ruhê Xwedê ku bi mirovan diaxive bibihîsîne. Mîna Pawlos û şandiyên duduyemîn mirovên ku bi îlhamê hatine îlhama xwe kirina Xwedê eşkere bikin û ev jî di encamê de wî tevahiya peyamê nû da me. Ev tiştekî xweş e û balkêş e ji ber ku mijara rêz û pêvajo û gavên ku Xwedê avêtine ji bo ku em riya mizgîniyê pîroz şêwaziyê bide me. Dema ku Îsa bî 11 şagirtên re bû, em vedigerin odê jorîn ji ber ku cuhûyê ne bi van re bû. Û di navê we de sê caran hene ku Îsa behsa ruhê rastiyê dike. Îsa ji wan re 11 zilamekî ku ji tiştên ku diqewimî digirt bûn û got. Û Îsa were got ku ew di çû ba bav û wan neçû. Şagirtan fêm bike. Lewra wî ji Xwedayê wan Îsa re got. 16 û ez ê ji Xwedê bixwazim ew ê alîkariyeke de bide we. Peyva Yûnanî Parlosî wî got, Ya Xwedê Îsa ez ê paragrafeke din bidime te ku tê wergerîne. Hango an rêber e û dikare were wergerandin mamosteyê çareser an handan an handan. 16 û ez ê ji bo bixwazim û ew ê alîkariyeke di bide we ku her û her bi we re bimîne. 17 ruhê rastiyê. Di roja Pentokîsî de di şahidiyê re çi qewimî? Ruhê rastiyê hatiye û ev tiştekî girîng e. Ruhê pîroz ruhê rastiyê ye. Erê, ruhê rastiyê ye. Tevahiya Încîlê tev peyama nû rastiyê ye. Paşê Îsa got û xaçê ku tazîkir bê û yê ku ez ê ji aliyê bav ve ji we re bimeşim. Ruhê rastiyê yê ku ji bav derdikeve ew ê li ser min şahîde bike. Şandiyan li Orşelîmê çi kirin? Li ser kê şandî dikirin? Li ser Îsa Mesîh. Ev şahîde û bû sedema pirsgirêkeke mezin. Petros û Yuhenna ketin zîndanê û di dawiyê de zordestî li şandiya kirin, çimkî wan şahîde dikir ku bi ruhê rastiyê rast digotin. Ev tişt di jiyana wan de diqewimî û paşê wan ev rastiya Xwedê ya bi ku ruhê pîroz bi wan re dipeyivî tomar kir. Mîna Yuhenna şandiyan rojeke û balkêş li bajarê Efîsa bi qasî ku em dizanin. Ev tiştê 60 metr piştî roja Pîkolosiyê diqewimî. Dema ku ruhê pîroz ji nişka ve jê xwest ku pirtûkeke xizmet veke. Gulekî bigire. Prensîpa xwe û di dest nivîsandinê bike. Di destpêkê de peyva hemî û peyv bi Xwedê re bû û peyva Xwedê bû û peyva bû beden di nav me de rûnişt û me rûmeta wî dît. Soza ku ji aliye Îsa şandiyê ve hatiye dayîn. Û gava ku qesedê ku ez ê wî ji aliyê bav ve ji we re bişînim. Ruhê rastiyê yê ku ji bav derdikeve ew ê ji bo şahîde bike. Mînak ev hatiye armanca mizgîniyê Yuhenna. Piştî vê yekê Îsa gotinên xwe yên li ser ruhê pîroz di beşa şazdehan de mizgîniyê Yuhenna de qedand. Gava ku ew ji jûriya jorîn derket û bi û ber bi paxişiyê gelmisî ve dimeşiyan. Li vir Îsa bi şagirtên xwe re wiha got, 11 hê gelek tiştên min hene ku we re bêjim, lê hûn niha nikarin wan ragirin. 13 lê gava ku ew ruhê rastiyê bê, ew ê wê rêber bike û em diyariya pîroz û ecîbe tevahiya peyama nû ya ku wî daye me hene. Ew ruhê rastiyê ye. Ji ber vê yekê Pawlos şandiye ji di Efêsa 5 û jimara heftan da bawermend kir. Ji ber vê yekê hûn nayên xaçindan. Peyama nû ya wen tune. Lê namaya Pawlos şandî re heye. Dibe ku ev yek tenê peyama ku wan dîtiye. Tê yek ji tiştên balkêş di derbarê peyamê ku em jê re dibêjin. Efêsa ew ê ku ev peyama hemî li ser têgihiştina banga me ya mirov çawa layîq wê bimeşe. Ev tişt di postiyê de ye. Dibe ku hineke bêşin wan hene. Lê piraniya me taybetî Încîlê heye ku ew çi diyariyeke ecîb e. 17, Ji ber vê yekê ne bêexlaqî bin, lê fêm bikin ku daxwaziya Xwedê çi ye, peyama nû çi ye, ew ronîkirina daxwaziya Xwedê ye. 18, Bi şeraba serxaş nebin, yekê ku tê de dibe sedema bê xembertiyê an jiyana bêhiş, lê bi riha digirt bin. 19, Bi zabûrê lavî û standine ruhanî û nefretî ji hev re bipeyivin. Ji bo avdanê di dilê xwe de stand û standinê bêje, ma ew qet bihîstiye ku keseke serxweş hewal bide standinê bêje. Cudahiyeke mezin di navbera kesên ku bi ruhê pîroz ve tê kontrol kirin û kesê ku ji hêla amadekiriyê ku wî bi ehmaqî û bê exlaqî tevdigire tê kontrolkirin. Gelek kesên ku bûne bawermend dikarin cudahiya jiyanê îmanê ya ku dijîn û di jiyana berê jiyanî kirin de fêm bikin. Polos got, 20 Her gav ji bo her tiştî ji bo navê Xudanê me Îsa Mesîh û Xwedê Bavê şukir bikin. 21, Bi tirsa Xwedê teslîm hev bibin. Em dixwazin li vir tiştekî balkêş bikin û dibe ku wê şaş bike. Di peyamê nû de refinas û reflaknîsiyeke heye. Emrê me dikare em bi ruhê digirtin bin û rêfasiya li ser vê heye. Binêre ez tiştekî din jî destnîşan bikim di kîtaba Karên Şandiyê de. Belavekirin û gotinên hene ku dibêje ku ew bi ruhê tijî bûne û ne tiştekî kirine û ne jî ji hewal didir ku bi ruhê tijî bibin û ne jî daxwazî daxwaz kirin digirtin. Dagirtin giriyareke xwedayî yê serweriyê bû û pir caran bi kirinên mucîzeyan ve girêdayî ye girêdayî bû ku îspat bike ku Îsa kî ye. Hikûman ji peyama kevin jî mînakên kesên laşê yên ku bi ruhê pîroz tije bûne dîtin. Di pirtûka Xwedê de bi dilovaniya xwe mirovekî weke Samson hilbijart, Samsona mirovekî pir gunehkar bû û bi ruhê xwe yê pîroz tije kir. Ev kiryareke serweriya Xwedê bû. Lê li vir Refalenox û Refalenox bo me heye û berpirsiyariya me ya ku em bi ruhê pîroz tije bibin. Ji ber vê yekê em çawa dikarin çîroka şirove bikin? Em dikarin li awayê din binêrin ku Polos şandiye va mesela şirove kir. El-Heleqa 13 34. Mesela di Galatiyî beşa pêncan da eyeta 16 da lê ez dibêjim bi ruhê bimeşim. Bi Yûnanî di ruhê da bimeşe. Ev hemî dema ku ew li ser çi dipeyivî. Ew li ser rêvaçûna di yekîtî û yekîtiyê da di hezkirinê da meşî. Di ronahiyê de rave diçû û weke mirovên aqilmendî di çavdêriyê de dimeşiye dipeyive. Ev berpirsiyariya me ya mirovî ye. Ev rêgazeke hevwete ye ku dibêje bila bi ruhê digartî be, li şûna ku em bi mezlûmeyê ku em dihêlin, bi awayên ku divê em nejîn bijîn. 16 lê ez dibêjim bi ruhê rêverê herin û ruha rewestiyê bedenê pêk neyên. Ev birayên ku Xwedê dixwaze ku em bidin, da ku em rengekî hêjayî bedena Xwedê ya serê jiyanê xwe tev bigirin û ev di beşa çara heta pêncan de ji me re dibêje ku divê em biryara benê girtin. Ji ber vê yekê hejmara 25an de ruhê daye û gava ku ew dibêje ku em bi ruhê dijîn. Ev gotinên xwe kurt dike û dibêje, Bi Galatiyîn Pawlos şandiyan beşa 25an bi awayekî din tiji bibin. Me wetaya vê yekê çi ye? Xwedayê em çawa dizanin ku çawa bi ruh dibijîn? Bi peyva mizgîniya pîroz û bi tiştê ku Pawlos şandî çandeke berê ku di namaya xwe de ji Efesiyîn re ji me re got, Eger em bi ruhê dijîn, bila em jî li gor ruhê bimeşin. Ev metaforeke balkêş e. Wetaya vê peyvê çi ye? Ev tê wê wetayê ku em li gorî daxwaza Xwedê li gorî ruhê dimeşin. Ji ber vê yekê Pawlos şandî li vir wetaya rastîn dagirtina bi ruhê pîroz e. Ji me re rave dike. Bi guhdana daxwaziya Xwedê şêwaziya di mizgîniye pîroz de ji me re eşkere kir. Weke şêwaziyeke ku di namaya di Efesiyî re li seranserê peyamê nû de tê dîtin. Tîmotos mîna Pawlos û di namaya Kolosiyî re çiqas xweş in. Bi gotinên Pawlos şandiyên kolan beşa sisê û 16 bila peyva Mesîh di nav we de bimîne û wê dewlemend bike. Û hûn dikarin di her şêwaziyê de bibin. Hûn dibînin ku Pawlos çawa ji bo dua kirinê Xwedê di zanîna Mesîh de ruhê şêwaziya û peyxamê bide wan. Wekî ku em dibînin ev ê dîtin di namaya di Efesayî re kîtaba pîroz a namayê de tê dîtin. 16 bila peyva Mesîh di nav we de bimîne û wê dewlemend bike û hûn bi hemî şêwazên xwe yên zorbûnê hevdu hîn bikin û şîret bikin. Pesin û standina şêwaza bi hezkirinê her û her û dilê xwe de ji Xweda re gotin. Silav xizmet e. Ez ê pirsekê pir girîng ji we re bihêlim. Çima ji bo me girîng e ku em li ser ser ruhê pîroz hemî di hêla ajokî de ango peyxama wî ya bi Încîlê de hemî jî di hêla kesên de ango ronahiyeke ku di me di wî de tê dîtin de zanibûn. Fikrîn karê meroseriyê de dilê me de ye. Çima ev hevsengiye ew qas girîng e? Li ser gelek tiştê hene ku bawer dikin ku wekî Xiristiyîn divê em mizgîniyê fêm bikin dema ku dike çi bibe. Încîl dibêje ku bawermendên di hînkirinê şandiyan de sebir kirin. Hînkirina şandiyan çi bû? Peyva Xwedê hat tayînkirin niha di peyamê nû de tê dîtin gelek girîng e. Ka em gunahên xwe li ser tiştên ku Xwedê dibêje û bêngehê bigirin. Peyva Xwedê lê ya duyemîn dibêje ku di hevpariyê de bisekine. Ev hestên wan ji hevdu bû û nîşan da ku ew hezkirina xwe ya ji bo hev û ji Xwedê re parve dikin. Ev yek dibe eger em tiştên pêvajoyê bikin û li şûna ku em bala xwe bidine ser metela Încîlê û li ser ezmûnê bisekinin, ev tiştê dikare bibe sedema hemî biryareke ku em difikirin ku dibe ku daxwaza Xwedê be û li dervayî çerçoveya daxwaza Xwedê ne. Umer te çend caran bihîstiye ku yekî gotiye, tiştê ku dilê xwe ji te re dibêje, bişopîne û bes e. Min bihîstiye ku mirov li ser kesên jiyana bê exlaqî dijî ev gotinin. Ev gava ku mirov dibêje ez bi kesekî re dijîm û hestê pir şîrîn û rast e. Ji ber vê yekê mirov dibêje baş û tiştê ku dilê xwe ji me re dibêje bişopînin. Lê Xwedê çi dibêje? Bi gotinê ku ev xelat e. Guhdarî bikin. Girîngî ku hûn mizgîniya bişopînin armanca wiha Xwedê şêwazîkê Xwedê ye ev e. Di heman demê de bila peyva Xwedê bibe beşeke dilê me. Ew ji zanînê etnîkarî de dibe ezmûneke dil û paşê di nav me de bi riya me fêkî dide. Ya ku em dikarin van tiştan hemî hewce dike, lê ew rêzgar pir girîng e. Peyva Xwedê û piştî wê ceribandinê peyva Xwedê ev yek hevstengiyeke ecîb e. Ez bawer dikim ku Pawlos şandî di vê peyamê de li behsa wî dike. Ji ber vê yekê guh bidin paqijiyê û devê me de bijî an tev bigirin. Ji bo ku em bi şêwaza bimeşin divê em berdewamî rê bidin ku Ruhê Pîroz di dilê me de ronahî bike ku di em jî fêkî bikin da ku daxwaza Xwedê çi ye. Nemaze wekî ku navgirîniya nivîskarên mizgîniyê diyar dibe, bingeh û prensîpên jiyanê ye. Lêkolîna Încîlê, prensîpa mizgîniyê yê ku em pê dijîn.